شر پسیکولوژیک PKK li dijî gelê Herêma Kurdistanê û hêsirên tîmsahan. PKK şêwazekî nû yê êrişê li dijî Herêma Kurdistanê û gelê wê pêş xistiye. Di rojên dawî da medyaya fermî ya PKK hesabên medyaya civakî û YouTuberan gelek caran Herêma Kurdistanê kirine armanca rojava xwe. Lê belê zimanê nûçeyan li gorî berê vê carî pir cuda ye. Medyaya PKK di destpêkê da nûçe bi ser navên wekî pêşmerge bi werin belavkirin weşandin. Wan li ser medyaya civakî wêneyekî wiha pêşkêş kir ku mirovên dibihîsin wiha bifikirin ku pêşmerge dê di nav heftiyekê da werin hilweşandin. Demekî piştî wê krîza aborî ya bi Iraqê re anî ziman û hewildan wiha nîşan bidin ku Herêma Kurdistanê hildiweşe. Wan heta hewil da hewayekî wiha biafirînin ku tombarak bê were û Herêma Kurdistanê di rojekê da wêran bike. Niha jî ew radigehînin ku artêşa Tirk rê li ber mirovan digire ku biçin gundên xwe. Wan îdia kir ku gundî birçîne, nikarin erdê xwe biçînin û erdên wan hatine dagirkirin. Ew nûçeyên xelkê devera heftanînê û deşta zê yên ku daxwaza çûna gundên xwe dikin ji xwe re kirin rojev. Her Kurdekî welatperêz dizane ku li dijî Herêma Kurdistanê eniyekê dijî Kurdistanê heye û di nav civaka Kurd de jî hevkarên wan hene. Bi salan e wan gelek rêbazên aborî, siyasî û leşkerî ceribandin da ku Herêma Kurdistanê hilweşînin. Balkêş e ku PKK jî bi her kesekî ku hewil dide Herêma Kurdistanê hilweşîne re hevalbendiyekî canûdilî kiriye. Yên ku dixwazin pêşmerge ji holê rakin pêkhateyên hejda şeعبî ne. PKK ji sala 2013 û vir ve bi hejda şeعبî re di hevkariyê de ye û hên jî li ser heman xetê ye. Di 10 salên dawî da PKK ji hejda şeعبî bêhtir pêşmerge şehîd xistine. Ew Iraq e ku hewil dide çavkaniyên petrol û enerjiyê yên Kurdistanê bi dest bixe. PKK di navbera salên 2015-2022 da 5 caran boriyên petrolê yên Kurdistanê bombebaran kirin û bi milyonan dolar zarar da gelê başûrê Kurdistanê. Cemîl Bayik hevserokê kecekê di duyî gulana sala 2022 da gotibû em ê nehêlin Kurdistan gazê bifiroje Ewropa. Derbarê gundên ku ji aliyê Tirkiye ve hatine dagirkirin de divê PKK şerin bike ku li ser biaxive. Ji ber ku dema Herêma Kurdistanê got wan deveran radestî me bikin, wan radestê artêşa Tirk nekin. Murat Qarayılan got ger pêşmerge nêzîkî me bibin evê bibe sedema şer û di nav çend rojan da wan heman cih beyî pevçûn radestî dewleta Tirkiye kirin. Ji ber vê yekê heke îro planek ji bo hilweşandina Herêma Kurdistanê hebe PKK ji demên berê ve beşekî serekeyê vê planê ye. Niha nûçeyên ku ev li ser hewildanên biçûkirina Herêma Kurdistanê radigehînin ne rexnedaneke li ser kiryarên wan ên berê ne. Ev ne hişyariyekî li ser xeteriyê ye. Ev tenê dilxweşiyekê ji bo PKK. PKK bi rastî hêsirên tîmsaha dirijîne. Piştî ku li Rojava, li Bakur û li her derê winda kir, PKK niha ji ber şiyana Herêma Kurdistanê ya ku li hember hemû êrişan dikare bergiriyê bike pir aciz dibe. Şiyana Herêma Kurdistanê ya li hember her êrişekê windahiyên PKK tîne bîra wan. Xeta di navbera fikar û firsandê da pir zelal e. Dost birînan derman dikin. Lê firsandperêst li bendê ne ku birîn xedar bibe. PKK li bendê ye ku Herêma Kurdistanê hilweşe. Da ku ew bikarîbin bibêjin, binêrin. Ew jî hilweşiyan.